Kurdistanê, li Başûrê Kurdistanê bi awayekî nerastexwe hêzekî bo rengî ava bû, ew li Şengalê gerîla ne, YPG ye, pêşmerge ne, hêzên êmey Kurdê Êzdî ne, hemû bûn bi yek, îro li hember DAIŞ şer dikin. Yanê îro li Mexmûrê dîsa bi we rengî, li hinek navçeyê din bi we rengî. Yanê ez dibêjim Kongra Netewî ava bibe, Ew hêza wê hêzeke şer'î û rewa û ji bo xaka Kurdistanê, ji bo her çar parçeyê Kurdistanê li ku pêwîst kir, ew hêza wê berevanî bike. Me dî dema Şengal ket, piştre aliyê Mexmûr wan ket, li Celewla Se'diyê daiş pêş ket, hemî dinya li ser Herêma Kurdistanê hate deng, yanî lê bi xwedî derket. Ji bo Rojavayê Kurdistan wek me got du sal zêdetir şerê daiş û grûpên çekdarê radîkalê îslamî tê kirin. Kesek piştgiriya Kurdan nekir. Berjewendiyê wan bi Kurdan re tune ne yan diplomasiya Kurdî li derve lawaz e yan sebebên di hene. Niha ez dikarim bêjim ferq û cudayîk heye. Niha li Herêma Kurdistanê aliyên Kurdî hemû yek in. Bûn bi yek li hember DAIŞ. Li ême aliyê Kurdî hemû nebûn bi yek. Ev aşkere ye. Yanî bo nimûne Encûmana Niştimanî Kurd li Sûriyê di îtîlafê de ye. Îtîlaf piştgiriya DAIŞ'ê dikir aşkere. Li Kobaniyê, li Efrînê aşkere. Em bêjin heta Hesekê dema ku hat girtin ji aliyê YPG'ê ve îtîlafê şermezar kir yanî. Cezaa hat girtin îtîlafê şermezar kir. Tolkoçer hat girtin îtîlafê şermezar kir. Ji ber wê yekê neyekbûna helwêsta Kurdî Li Rojavayê Kurdistan bû sebeb ku Amerîka û welatên dinyayê bêdeng bibin yek, yê dudiyê aliyê opozisyona Sûrî hemû bi xwe bi DAIŞ re ne. Bi giştî şofîniyetek heye, ew unsuriyetek heye. Ji ber wê yekê ye. Ew jî niha li alemê pêşiya alemê dibêjin îşte evna timî bi rejîmê re ne. Timî digotin evna bi rejîmê re, Kurd bi rejîmê re, YPG bi rejîmê re. Ji bo çi? Ji bo alemê bêdeng bikin. Ama îro derket ne weye, YPG ne bi rejîmê re ye. Îro hatine cem YPG'ê dibên ka were em bi hev re em şerê DAIŞ û rejîmê bikin. Yanê îro vir jî ê vir berjewendî Amerîka jî heye teban. Na wek berjewendî Amerîka di vir de çêbûye û ê Ewropa hîn li herêma Rojavayê Kurdistanê hîn çênebûye. Rojavayê Kurdistanê hîn tu aliyên Ewropî, alemî, cîhanî, Amerîkî tê de tiştê xwe çênekirine. Ji ber wê ew jî hokar e. Berêz Hozan Murşid rojnamevan gelekî spas bo beşdariya te. Ser çava spas.